Tesbîha, terawîh û mêja şevê. Bidin zikir û him tesbîha, terawîh û mêja şevê. Pir bidin selat û selam ser pêxemberê ummetê. Pir bidin selat û selam ser pêxemberê ummetê. Dunyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dunyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyerê FM êvara we bi xêr û xweşî be, silavên xwe da li we bin, li ku bin hûn bi çi awayî li me guhdar dikin, dema we bi xêr û xweşî be. Weke her roj bernameya Çirûskên Rojî an jî Omedat Remedaniyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Mijara me ya îro ji xwe li ser zikrê Xweda ne. Gelo sûdeya wê û giringiya wê çi ye? Zikrê Xwedê Teala. Em ê bi xêratina Seyda bikin. Piştre em ê navnîşanê xwe jî bidin diyarkirin ta ku em tevlî me bibin. Seyda êvara we bi xêr be. Bi xêr û silamet Xwedê Ser sera û ser çav hatin. Xwedê bayit. Guhdarên delal ji xwe ji bo tevlîbûnê 429 101 ev numra telefona me ya erdê ye. WhatsApp û Viber 0 93 82 2 80 81 4 Hem jî weşana zindî bûyer erebî di min xizmeta we de yî. Xwedan di Qur'ana pîroz de dibêje, Ela bi zikrillahî tetmeinnul qulûb. Ji bo vê yekê mijara me ya îro ji xwe li ser zikra Xwedê, zikra Xwedê Teala gelo girîngiya wê hetanî çi astê baş e, her wiha sûdeyên wê çi ne, em ê vê nîqaşa vê bikin bi Seyda re ji xwe em ê navberekê kurt em ê li cem kontrolê bi me re bin piştî vê navberê. Dunyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dunyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Destê xwe hildin ezman, dua bikin. Careke din em xêratên we dikin temaşevan û guhdarên me nê hêja û delal. Ji xwe hêdî hêdî ber Xwedê zane ku yanî yan di xelek mane yan dibe ku sê xelek bin di xelekê me jî mabin. Em bêvînin ku hetanî ana jî bernameya me bi dilê we bi û cihê hêviya we bijî. Welatiyên min ku pirsên wan hebin hûn dikarin di wê dema ribik saeta dawî de çi telefon be çi name bin jî em ê bersiva wan bidin. Ji xwe silavê me ji bo çi kesî ku li me temaşe dike û li me guhdar dike. Em dest bi mijara xwe bikin jî ji xwe li cem Seyda gelo giringî û mekaneta zikra Xwedê Teala çi ye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evdalus salati ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê Teala rojiya we tevda qebûl bike inşallah. Yani wextê Xwedê Teala insan çêkir, insan dibêje ji nisyana. Yani manek ji navê insan ji nisyan tê, ino ji bîr dike. Fe ji ber wilo Xwedê Teala yanî daîmen enbiya li pey hevdu şiyandin. Yanî giha jimara enbiya Xwedê Teala şiyandî ji beşeriyetê re 124 hezar enbiya. Ji bo çi? Ji bo yanî her miletek dihat Xwedê Teala meselen zarokê Adem zuriyeta we çêbûn gihan fetrekî Xwedê ji bîr kirin. Ew meselen îbadeta xeyrî Xwedê kirin. Yanî înhîraf kete eqîdê de. Fe Xwedê Teala enbiya dişiyandin ji bo xatirê xelkê bidin naskirin bi Xwedê Teala. Ji bo daîmen Xwedê li bîra însan bê. Însan divê weke dibê dûrî gotinek me kurmancî heye meseleke dibêje dibê bê xwedî dibê lê bê xweda nabê. Yanî em însan karê meqtû şecera bê weke dibêjin bes ino bê xwedê tu nikarî fe însan mitlûb e jî ino daîmen xwedê li bîra wî bê. Yanî xwedê weka na ayeta Quranê te dest pê kir innemel mu'minûne. Yatmainnûne ew ellezîne âmenû ve tatmainnû qulûbuhum bi zikrillâh ela bi zikrillâhi tatmainnul qulûb. Yanî wek me berî niha jî me got yanî çawa cesed nexweş dikeve dil jî nexweş dikeve. Heta gotiye hedîsa pêxember aleyhî selatu weselam dibê her tiştek zingar digire. Xwedê dibêje kella bel rane ala qulûbihim. Yanî weke dibê dilê wa zingar digirtiye. Fegotiye cîla û qelb çi ye? Yanî paqijkirin her weke dibê tiştek tiştek wê paqij dike. Subhanallah. Fe paqijkirina dil zikrê Xwedê ye. Ji ber ku dil weke dibê dikeve nexweşiye de. Fe zikrê Xwedê Teala ew weke dibê kefîl e bi şifayê. Fe zikrê Xwedê yanî ew jî îbadet e. Xwedê dibê Innemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallahu wecilet qulûbuhum we îzâ tuliyet aleyhim âyatuhu zâdethum îmânen we alâ rabbihim yetewekkelûn. Fe Xwedê Teala dibê Inne fî xelqis semâwâti wel ard we îxtilâfil leylî wen nehâr le âyâtin li ulil elbâb ellezîne yezkurûnallaha qiyamen we qu'ûden we alâ cunûbihim we yetefekkerûne fî xelqis semâwâti wel ard Rabbena mâ xelaqte hâzâ bâtilen subhâneke feqîna azâben nâr. Yanî bi zikrê Xwedê Teala yanî sewan tu rûniştî bê, tu şipê bê, tu dirêjkirî bê, tu dimeşê yanî zikrê Xwedê Teala îbadetekî daîmen te re ye û tiştek jêr navê yanî ne wext wext jêr divê û ne teab jêr divê. Yanî wek pêxember dibêje divê kelîmetanî xefîfetanî alel lîsan theqîletanî fil mîzan hebîbetanî îlel rehman Subhanallahî we bihemdihî Subhanallahil azîm. Ser ziman sivik e. Ser Xwedê hijê kiriye û û di mîzanê de giran bê. Mîzana te hesenatê te pê giran dibin. Subhanallah we bihemdihî Subhanallahil azîm. Men qale Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam Men qale Subhanallah we bihemdihî mî'ete merre dibê gufiret lehu xetayahu we in kanet misle zebedil behr. Yanî çi qasî gunehê te hebin Xwedê Teala taban li vir em daîmen diekidênin ino guneh çi ye? Guneh ê segair ê biçûk. Ema kebair ev qetil û şirk û zîna û şurbil xemr û zehab île sehara belê evna yanî tewellî yewme zehf ev temam yanî ji kebairan e evna. Ema segair ev zikrê Xwedê Teala wana yanî dimihînê. Lê Xwedê Teala li wa kesa diborê. Fe Xwedê Teala dibêje dibe wele zikrullahî ekber. Xwedê Teala dibêje dibê fezkurûnî ezkurkum. Yanî ino yek ji fewaidê ana me ser fewaidê zikrê Xwedê bişexilin. Yanî yek ji fewaidê zikrê Xwedê ino wextê ku tu zikrê Xwedê dikî Xwedê jî te tezekirênî. Men zekerallahu Men zekereni fî nefsîhî zekertuhu fî nefsî. Ana wê belê. Û Xwedê dibêje wezkurullahe kesîran leallekum tuflihun. Subhanallah yanî emal ew kar û îbadat Xwedê Teala ser tiştekî behsa kesra nekiriye zehfbûn û pirbûn illa zikrullah azze ve cel. Gotiye innel muslimîne wel muslimat wel qanîtîne wel qanîtat wel sadiqîne wel sadiqat wel munfiqîne wel munfiqat wel saîmîne wel saîmat. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والذاكرين الله كثيرا يعني دفقة سادة عبادات دي نقو كثيرة إلا ذكر خود تعالى كما ذكر مطلوبة كثرة الذكر جبرك وقت ما قلتي تشتك سر تناكل في أنا مثلا صدقة عبادتك وقت بمالية حج ولو مالية وهم وقت بجسدية ميج عبادتك جسدية ڕۆژی ولۆ یانی جوهدە تەکەلوف تێدا هەیە ئەمما مەسەلە زکر عیبادەتێکی بێ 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 مەشەقەتە بێ ذکرە بێ بێ تەعبە فشبەر ولۆ یعنی الإكثار من الذكر ji Xwedê Teala dibêje dibê hûn çi hûn çi awayî debin hûn çi halî debin tu zikrê Xwedê bikî. Yani mesela niha insanek heye nexweş e yani weke dibê erd girtiye. Karê wextê xwe derbas kê ew heger ji îbadetê qut bike bû bê nikarê rojî bigire ji ber ku nexweş e yani mêja xwe nikarê rabê û ronê û îla axirî herê li mizgefta yani ema zikir Di çi awayî de bê karê bikî yanî bi çi halî bê karê bikî. Fe fe feîda zikir gelek heye yanî. Fe ji ber wilo Xwedê dibê wezkur rabbeke fî nefsîke tedarruan we xîfeten we dûnel cehrî minel qewl bil guduwî wel asal. Bi şev û bi roj. We la tekun minel gafilîn. Yanî el gafle anillah azze we cel musîbet e. Yanî bilfeil xefleta ji Xwedê yanî gunehkarîke mezin e. Yanî dibêje dibê dibê yekî carkê wilo qisetekî sofîye de dibê dibê yekî wilo xwarineke wilo dan xwaribû tawaş dibêje hat bişwê berê wek ana munazîfat û ew na nebûn dibê rabû destê xwe avêtiye hêtek neqebîna wî û cîranî wî de ye. Dibê destê xwe avête wilo weke dibê berê kelpîç bûn ji wa kelpîça kulmek ax biriye û destê xwe pê firkandiye ji bo xatirê ew zihûme ew dohn ji destî herê yanî. Dibê piştre pêre pêre mubaşereten hate bîra wî na. Dibê rabû weke dibê Çû heta weke tu bê uzra xwe jî yanî îtîzar jî kir ji xwediyê dîwar yanî. Dibê wilo dibê 40 salî dibê dibê heta 40 salî çiqa ew mewqif dihate bîra yî dilê diborî. Rabû gotinê te got çima nê? Got wellahî rojekî molo kiriye. Ê got ba tu çûbane te te weke tu bê te istismah kiribane te te îtîzar jê xwestibane we te efû kiribane. Got me kî gotiye ez ez çûm. Ê got me nexwe ji ber çi? Got ez tirsim Xwedê Teala bêje di wê lehzê de bê çilo ez ji bîra te çûm. Yanî xeflet bi ter çêbû. Weke tu bê tu ketî xefletê de yanî ez ji vê ditirsim. Ellezîne îzâ zukirallah wecilet qulûbuhum. Tirs yanî ditirsin. Fe ve îzâ tuliyet aleyhim ayatuhu zâdethum îmana. Fe fe Xwedê Teala Yanî bi gelekî wek me gotî behsa wextê dibêje ezzakirîn Allahe kesîran we ezzakîratî e'edde lehum mexfîreten we ecran azîma. Xwedê Teala ji me dixwaze dibê eyyuhellezîne amenû zkurullahe zikran kesîra we sebbihûhu bukreten we asîla. Anaha yanî em di hîva Remezanê de ne. Însan bi rojî ye. Yanî belkî meselen di rojiyê de Xwedê li bîra wî ye. Ema aniha çend di rojê dî sê rojê dî Remezan xelas bû. Ne mana wê em Xwedê ji bîr bikin. Divê Xwedê li bîra me bê. Dibêje gotin yekî alimekî got qewmek heye bes Xwedê li bîra we ye bes di rojiyê de di Remezanê de. Got bi'sel qewmî ulaik. Ew ne weke dibê ew dibêjin we Ramadaniyun we leysu Rabbaniyun. Yani ê ê men kana ya'budu Ramadan fe inne Ramadane qed fat. Va wê çi? Ema men kana ya'budu Rabbe Ramadan, Rabbê Ramazanê, Rabbê Şewalê ye û Rabbê Şebanê ye û Rabbê Rabbê cemî'ê mê salê ye û cemî'ê ewqatê salê ye. Fe ino divê Xwedê ji bîra me neçe. Ji ber wilo xeleka me îro me xwest yanî ser zikrê Xwedê bê ino Em Xwedê ji bîr nekin. Tu ti awî, ti tu yanî di kêfê de bê Xwedê li bîra me bê. Di nexweşiyê de bê, di musîbetê de bê Xwedê. Xwedê dibêje dibê ezkurûnî fir-rexa ezkurkum fiş-şidde. Dibê ber min bênin bîra xwe di ferehiyê de, di tengayiyê ve ez ê di tengayiyê de ez ê bi we ve werim. Dibêjin lo çîrokek ser vêna dibê carkî hin kadî tu lo qeyîkek Ev weke dibê qaribek di avê de pêl lê rabûn, mewcê avê lê rabûn. Dibê rabû di dotê de bûn. Dibê xelkê wilo dît weke dibê ji şat wilo ji kevîka behrê lê dibû wa dimeyzênin di dotê de ne. Yek dirabûye û destê xwe divekirî û dibakê û ya Allah dengê wî weke dibê û êdî rûniştiye û xwe girtiye û weke dibê dey nake yanî. Elmuhim Kêlîkê ku ew alem dibînê ewê ku dua dikir pêla lê da ew ew avêt wa pêla ew avête nav avê de û xeriq bû xeniqî. Ê ku dua nedikir rûniştî bû yanî Xwedê Teala hino hino ew weke dibê ew pêla avê hino hino ew avête ber kevîka avê xelas bû. Fe ulema me yanî xelk me ecêmayî got vîyeha çiqa xwe diba kir Xwedê û zarazar û lavlav ji Xwedê kir ew xwe niqî û evê dî weke dibê me nedî dua kir got got ev na got ferehiyê de Xwedê li bîrayî bû. Ev ji zakirî ev ji zakirî ne bû Xwedê Xwedê weke dibê Xwedê li bîrawî bû. Zikrê Xwedê dikir. Ala tol Xwedê li bîrayî bû. Ema evê dî Xwedê nedihate bîrayî îlla di wextê tengayiyê de. Ana evê ku diçin Ewropa. Dikevin behra de û îla axirîhî belkî dûrî Xwedê ne û gafil in û dûrî zikir in. Dibê wextê ku dikevin nezira li xwe didin. Dibê ya Reb weke dibê dua dikin û heger em xelas bibin û heger em bigihin cihê xwe, heger em behrê xelas bikin em ê weke dibê debî hekil me yê û nizanim çilo. Yanî fe wextê însan wextê ku bi Xwedê re bê fî meîyetillah ezze we cel yanî bera ber netirsê. Yanî kun ma Allah we la tubalî we îza kan Allahu me'ek femen diddak. Bera tiştek me heye? Em ê bi nermê telefona me dixwazim bi me re biaxivin xwe diyar ku ji dervî welat e. Elo êvar baş. Elo. Belê kerem bik. Selam aleykum. Ve aleykum selam. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mamosta Abdulkerîm dema xweş bê ez rojiya we dua dikim Xwedê qebûl bike Mela Mesûm we digerê Ehlen ve sehlen. Gelekî xêr ser çava. Ehlen Seyda. Kerem ke. Ez cejna cejna Îda Remezanê li te û guhdarê îzaa we ez pîroz dikim û Musulmanê me ê Sûrî timam de. Amîn ya Timamê Rabbî. cîhanê ez we pîroz dikim vê meha pîroz ya Rabbî ez dua dikim. Saetê muşareka me ji bo vê pîrozbahiyê ye. Bibê meha azadiya ji guneha, meha nêzîkê Xwedê Teala Ezze we Cel bin. Meha ulfet û muhebbet û xweştevî çêbê navbeyna miletê musulman de taybetî miletê Kurd. İnşallah. Amîn ya Rab. Seyda Dengê min tê? Belê Belê, baş belê tê, belê kerem. Seyda kerem ke em em te guhdar dikin. Min got ez Îda we jî pîroz dikim û li biriya îzaa we jî elbiya xwe jî û xwişk-birayê xwe yê musulmanê Sûrî tev ez pîroz dikim cejna Îdê. Amîn. Siwan ser me tev de inşallah û ser we jî û Xwedê Teala ferecê veke inşallah. Em hêviya dua ji we dikin û Xwedê Teala bixê meha azadiya ji guneha. Seyda em xeleka me ser zikrê Xwedê Teala ye. Em tişt çil cem te heye ser zikrê Xwedê Teala? Ez ê bêjim mamosta muşareka min Yeqûlul Quşeyrî Îmamê Quşeyrî rîwayet kê di kitêba Rîsala Quşeyrî de dibêje Ehedus Salihîn dibêje Wellahî înnî a'lemu meta yezkurunî Allah Got ez zanim kengî Xwedê Teala zikrê min dike. Bêje cemaeta li dora vî zatê mezin yanî weke mana ecêbmayî got çima tu zanê Xwedê Teala zikrê te dike? Got wextê Xwedê Teala gotiye fezkurûnî ezkurukum got wextê ez zikrê Xwedê Teala dikim ez zanim ew jî zikrê min dike. Belê. Maşallah. Heta zikrê Xwedê Teala Ezze we Cel hûn çêtir zanin Allahu Teala dibêje Ela bi zikrillahi tatmainnul qulub. Zikrê Xwedê Teala Îmamê Şêx Ebdulqadirê Gêlanî kitêba El Fethur Rebbanî dibêje însanê misilman ê zikirdarê Xweda bê dê mîna wî wek mîna mêşa hingî bi kulîlka digerê. Dibêje însanê ehlê zikrê Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje ew jî çi ezkarê munasib, ezkarê baş digerê weke mêşa hingî bi kulîlka. Maşallah. Ev mişareka min e û ez spasiya seydayê xwe kekê min Mela Ebdulkerîm û û xwediyê vê îzaê û êgo ser disekinin û ummeta Muhammed hev dest îda û pîroz dikim. Xwedê ji te razî be. Cezakallahu xeyran. Xwedê xêra te mezin ke Seyda rehmet lê be evê te silavê me jî ji we re û Xwedê Teala rojiya we qebûl ke. Ser çava ser çava Seyda. Mela Masûm ji zibawan ji Bakurê Kurdistan bûn. Merheb û spas ji bo wî jî. Yani gotina xweş bû yani ino tiştekî zêde kir. Gotina İmamê Quşeyrî rahimahullah. Belê rast e. Yani ev e yani uzkuruni fezkuruni ezkurkum yani ino wextê te yani tu zanibê mekaneta te li cem Xwedê çi ye? Dibê İmam İbn Ataillah Sekenderî dibêje dibê îza eradte en ta'rife meqamek unzur fîma eqamek. Allah. Dibê ku heger tu zanibê meqamê te li cem Xwedê çi ye dibê dibê meyze neke tu çi meqamî de yî. Unzur fîma eqamek. Cihê te Eywa tu tu di zikrê Xwedê de yî, tu taetê de yî, di îbadetê de yî. Bizanibe ku cihê te li cem Xwedê bilind e. Tu li munker de yî, tu li Wextê ku vê cewê dîk wekî dî bêjî, vê ce zanibe ku cihê te li cem Xwedê meqamê te ne bilind e, meqamê te nizm e. Belê. Fe îza eredte en te'rife meqamek unzur fîme eqamek. Fe Xwedê Teala daîmen yanî me bike di wî cihî de Amîn ya Reb. ew cihê ku Xwedê hijê dike ku me li wê dirê bibînê. Ji ber ku dibê te'rîfeke teqwa Xwedê dibêje, Ve men yetteqîllahe yec'al lehu mexreca ve yerzuqhu min heythu la yehtesib. Dibêje teqwa çi ye? Dibê en yecîdeke fîl mewdi'i lezî emereke en tekûne fîhî we en yeftaqîdeke fîl mewdi'i lezî nehake en tekûne fîhî. Yanî te te bibînê di wî cihê ku hijê dike ew dixwaze ku te emrê te kiriye ku tu lûr bê. Emrê te bi taata kiriye dixwaze taata bike. Emrê te çûna mizgefta de kiriye yanî dixwaze ku te li mizgefta bibînê. Dixwaze ku te Bibîne ew kesê weke dibê sedeqat dê, kesê ku yanî qenciya dike, kesê ku se'î dike ser weke dibê pîr pîrebiya ser sêwiya û ser yanî fe Xwedê Teala nehiya te ji tiştê heram kiriye naxwaze te lê bibîne xemr û weke dibê tiştê nebaş yanî Xwedê Teala naxwaze te li wir bibîne. Ev e teqwallah. We men yetteqillahe yec'al lehu mexreca. Fe fe zikrullah dibêje dibê Pêxember aleyhî selat we selam Seyîdna Muaz dibêje dibêje dibê xerejna min min el mescid dibê em ji mizgeftê derketin dibê Pêxember aleyhî selat we selam bi destê min girtiye dibê gotiye min wellahî innî la uhibbuke ya Muaz wellahî ez hişte dikim ya Muaz piştre gotiye de la ted'a dubura kullî salatin en teqûl Allahümme e'innî ala zikrike we şukrike we husnî îbadetik. Ez daîmen ez vê dibêjim li mizgefta dibêjim li civata ez vê însan îstixnayî nikare ji vê duayê bikî. Ev bêhtirê dua pêxember bû aleyhî selat weselam. Allahümme yanî la ted'a dubur kullî salat her mêjek ferz bê nafîle bê tu bêjê Allahümme e'innî ji ber çi ti metlûb e ji me dua û dua bi xwe jî New'ek ji zikr e. Û Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam Ed-dua muxul îbade. Û di hedîskê dî de gotiye Ed-duau huwel îbade. Fe wextê ji me mitlûb e inu em dua bikin. Fe Xwedê dibêje Id'ûnî estecib lekum. Fe we îzâ se'eleke îbadî ennî fe innî qarîbun ucîbu da'wete dâ'i îzâ da'an. Fe dua zikr new'ek ji enwa'ê zikr e. Tu Xwedê tênî bîra xwe tu ji dixwazê û haşa Xwedê Teala Yanî wek şevê dî em Leyletul Qedr em em rabûn yanî me got ya Rebbî em hatine dergehê te. Se'î kirin. Em dibê ku xelk herin deriyê mulûk e, mulûk ji xwe fihê dikin ew herin deriyê mezin e û axawat e fihê dikin bê wele yek çûye ber deriyê wan e û vala vegerandine. Û em jî ya Rebb em hatine ber deriyê te û tu melikê mulûk e yî û tu Rebbê kewn hemûkî yî. Tu telefonek me re heye, em ê telefona xwe jî bigirin. 429 101 telefona me ya erdî. Elo, êvar baş. Wa aleykum selam. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çava gelekî bixêr. Kerem ke. Sîda sualek heye. Mesela wexta got selawat ser navê Muhammed bêjin aleyhi selatu selam. Dibê dibê wexta ser hinek dibêje dibê ser nimêjê de Divê tu nebê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed divê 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 Allahumma salli ala Muhammed. Belê. Ê hinek wilo dibêje hinek wilo dibêje. Ez dixwazim tu cewabekî wilo saet bê. Belê belê inşallah. Ser çavan. Saeta xweş Xwedê xêra mezin kî. Ya mesela tehiyat û Belê teşehudê de yanî ev kesê ku gotine seyîdîna taban li vir Em dibêjin di mêjê de a baş tu nebêjê yanî. Ji ber sîxet wilo hatiye Allahümme salli ala Muhammed û ala alî Muhammed hinek ulema gotiye yanî gotina seyîdena yanî çi gotina dervî li mêjê bê ne dirust e ku bikeve di mêjê de yanî. Fe gotina seyîdena weke dibê gotinekî dervî li mêjê ye. Allahümme salli ala Muhammed û ala alî Muhammed sîxet wilo hatiye. Taban hinek ulema gotiye na yanî di wir de jî çêdibe. Welakin ya baş ino yek iltîzam bike bi sîxeta warid bûyî ew xurucen ji weke dibêj xîlafê mezal xîlaf tê de heye ez ê ji xîlafê derkevim Allahumma salli ala Muhammed û ala alî Muhammed ema ji dervî li mêjê yanî weke dibê bê seyîdena çênabî yanî ke no navê pêxember aleyhî selatû weselam hema wilo ziwa weke dibê ez bêjim Taban seyîdena we weke dibê hemû tişte yanî. Pêxember aleyhî selatû weselam yanî û delîl çi ye? Delîl dibê dibê wextê carekê Ensar rûniştî bûn Ews û Xezrec dibê Seyid el Ews Seyidna Se'd dibê dibê hat dibê Se'd bin Ubade dibê rabû Pêxember aleyh selatu weselam gote qebîla wî ne go qûmû lî seyidîkum go ve seyidê we hat ji ber ve rabin. Fe weke dê qîmet bidinê de. Weke dibê enzilu nase menazilehum. Fe ji vê derê yanî ino wextê ku yanî insanek adî sehabîk bû Pêxember aleyhi salatu weselam got got seyîdokum. Fema balu Pêxember aleyhi salatu weselam em nebêjine de seyîdo ne. Fe ême ez dibêjim a baş em weltîzamê bi sîxeta warid bûyî di di warê li mêjê de mero nebêjî ema wekî dî bê gotina seyîdina yanî ne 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 durist e û ne xweşik e di heqê pêxember de aleyhi salatu weselam. Fe em dibêjin seyîdina pêxember aleyhi salatu weselam. Seyda welatî ke heger misilmanek bipirse dibêje ma mirov kare Meselen zikra Xwedê bike cehran divê ku ez bêjim û deng derkeve yan jî meselen ez karim di dilê xwe bikim. Dibe ku yek jê meselen zimanî wî nexweşîk pêr çêbûbe te dî bi emir mezin dibin hin jê nexweşî li wan derdikevin nikarin biaxivin. Yanî zikra Xwedê mirov kare bi çi awaya bike yanî li ku li deverê ku mirov karibe lê bike û şikl û tîpên ku mirov karibe pê bêje. Wellahî wek me gotî yanî li ku dê bê yanî zikrullah warid e û weke tu bê baş e. Ema cihin hene yanî tê de zikir weke tu bê xefî bê çêtir e. Û cihin hene wextê ku tu zikir bikê cehrî Belkî esa we leelle hinek dî jî çav te bikin ew di mesela te'lîmê de jî bê. Belê wek mesela selat tesabîh mesela. E temamen yanî eywa. Yanî yek yek dengê xwe pê hildê jî ti mişkile nîne. Ana ezkarê piştî li mêjê asl el asl aslê ezkarê piştî li mêjê ino cehrî bûn. Belê. Hedîs gelek serê hatine ino pêxember aleyhî selatû weselam ê sehabî belkî Abdullah ibn Mes'ûd e. Hedefek jê hebû yanî Dibê telîm bû. Kunna na'l kunna na'rifu intîhaa salatî Resûlillah sallallahu aleyhi ve sellem bi qewlihî la îlahe illallah wahdehu la şerîke leh yanî bi zikr. Yanî mane tu dengê xwe dihilda sallallahu aleyhi ve sellem. Fe yanî cihin hene tê de zikrê Xwedê cehrî baş e û cihin hene yek tê de weke dibê bi di neqebîna xwe û dilê xwe de bêjê baş e. Ema di nahiya telîmê de wenî weke dibê mero bêjê çêtir e. Belê. Fe gotina ku Pêxember aleyhî selatu weselam ji Seyidna Muaz re gotiye, Ya Muaz la ted'a dubura kulli salat en tequl Allahumma a'inni ala zikrike we şukrike we husni îbadetike. Fe mero ji Xwedê bixwazî Xwedê Teala wê arîkariya mero bikî. Belê rast e. Yanî subhanallah ustazkî me li Şamê go go pîrka me gotê bîra me go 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 daîmen zikrek wê hebû ji me re got nema tê bîra me ev weke tu bê zêdeyî 20 sal ev mesele çêbû. Go go pîrka me ji hiş ket. Yanî tiştek nedihate bîrê. Zarokê dihatine cemê zarokê xwe nas nedikirin. Illa ew zikrê ku zikir dikir, Subhanallah go ew tenê dihat bîra wê ne. Go ew zikir ji zimanê wê weke bê heta wefat kiriye jî ser zimanê wê bû. Subhanallah. Ni'meteke. Fe fe insan wextê ku mudawim bê ser zikir, Xwedê Teala arîkariya wî dike yanî. Yanî insan ser Çi awayî bêt heyatê de Xwedê Teala ew pêxember dibêje aleyhî selatu weselam men aşe ala şey'in mate aleyh we men mate ala şey'in bu'ithe aleyh ew kema qale aleyhî selatu weselam însan ku ji ehlê zikir û taetê bê Xwedê Teala weke dibê wê ser wî halî belkî weke dibê wê bimirê û wextê ku Yanî hinek hene ne ji ehlê zikir in. Yanî berî çend sala ev na bi rastî ji me re gotiye wele weke weke niktekî ye bes gol gol gundekî ji vana ê dora me çêbû. Wê salê gonîsk wextê biha bûn yanî. Temamen. A gonîsk gelkî biha bûn û wextê çandiniyê ye. Got zilamek hebû hingî dilî bi erda ve bû bi dinyayê ve û bi mal ve girêdayî bû. Got heme digot tesarokê xwe Kuro mezê îro îsal nîsk bixine nîsk ha. Kuro erd bikine nîsk. Û nîsk û nîsk û nîsk ama. Got rabû wê salê beriya weke dibê mûsim kete sikrata de wê bimirê. Got gotine de digot şehdebûna xwe bêne filan kes. Got got nîsk nîsk. Nîsk û nîsk. Fe insan ehlê çi bê yanî zimanî ser çi bê Xwedê Teala yanî subhanallah Xwedê nesalullah husnel xîtam. Dikeve idraka wî berê em. Yanî meyzêne me dibê men me men kana axiru kelamîhî mine dunya ev jî ji zikr e. La îlahe îllallah dexelel cenne. Men kana axiru kelamî mine dunya la îlahe îllallah dexelel cenne. Yanî Xwedê Teala taliya me weke bê emrê me ino me ser ser şehadetê weke tu bê yanî ji ber ku em nizanin. Fe ev ev weke tu bê La îlahe îllallah zikr e û la îlahe îllallah tewhîd e û efdel pêxember dibêje aleyhi selam dibê efdel ma qultuhu ena we nebiyûne min qeblî la îlahe îllallah. Fe însan daîmen vêna weke dibê bi îtîbar em di behsa zikir de ne zehf bike yanî pir bike dibêje pêxember dibêje aleyhi selatu weselam dibêje men sebbehe lillahî Fî duburî kullî salatin selâsen ve selâsîne merre subhanallah ve selâsen ve selâsîne merre elhamdulillah ve selâsen ve selâsîne merre Allahu ekber ve qâle temâmel mi'eti lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh lehul mulk ve lehul hamd yuhyî ve yumît ve huve alâ kullî şeyin kadîr dibê gufiret lehu xetayâhu ve in kânet misle zebedil behr. Yanî meze piştî li mêjê her her mêjek dubura kullî salat. Suh û sê cara Subhanallah. Suh û sê cara Allahu Ekber. Elhamdulillah. Suh û sê cara Allahu Ekber. Taban ser destê xwe bijimêrê ser teliyê xwe her telîk sê car Subhanallah Subhanallah Subhanallah. Ne Subhanallah Elhamdulillah Allahu Ekber ev ev suh û sê car suh û sê car her yek temam el mia wextê bêje la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh ila axir dua dibê ew bû sed car. Ê ku bêje Dibê ew hedîsê de dibêje dibê men qaleha ê ku bêje ji sibehê yanî weke berî bigihê êvarî Xwedê Xwedê Teala weke dibê wî dike ji ehlê cenetê û heger êvarî jî bêje berî bibê sibeh lê dîsa Xwedê Teala wî dike ji ehlê cenetê. Subhan. Fe Xwedê Teala me bike ji ehlê zikir. Amîn ya Rab. Yanî pêxember dimêzê çi dibêje aleyhî selatu weselam dibêje dibê meselû lezî yezkurullah we lezî la yezkurullah kemeselil heyyî wel meyyit. Ebeden ev sax ne mirî. Yanî hinek sax in bes mirî ne. Çima mirî ne? Zikrê Xwedê nakin. Fe ew kesê ku zikrê Xwedê nakî û îtîbar dibê ji mirî ye. Ferqa sax û mirî in û ev xwe bi zikrê Xwedê re dieyşê evê dî dûrî zikrê Xwedê ye. Fe ji ber wilo hinek ulema gotine, gotiye inne fî dunya cennetun men lem yedxulha lem yedxul cennetel axire. Yani dibê dinyayê de cinnet cennetek heye. Dibê kesê nekeve wê cinnetê de nakeve cenneta axiretê de. Got ew çi ye? Got zikrullah. Ji ber wilo pêxember aleyhi salatu selam gotiye îza merartum bi riyadil cenne ferta'u. Jê biçêrin yani heger hûn bi baxçeyê cinnetê re derbas bûn jê biçêrin. Got me bi baxçeyê cinnetê çi ne dinya ya Resulullah? Got zikrullah ew hilequ zikr. Heleqê heleqatê zikr. Ana ma'al esef Yani beledê me yekad yexlu inu weke dibêj va mecalis û heleqatê zikir yani. Fe Xwedê dibêje innemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallah wecilet qulûbuhum ve îzâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna. Seydan bên me nas kir ku giringiya û mekaneta zikra Xwedê li ola Îslamê çi gelo Fewaidê wê yanî fêkiyên wê ew encamên wê çi ne ku mirov zikra Xwedê bike? Yanî fewaidê zikrullah ekser min en tuhsa. Yanî nayên heddandin bi hingî zehf in. Yek jê ino bi zikrê Xwedê Teala şeytan baz dide. Yani mucerred meselen te got euzu billahi mineşşeytanirracîm ew te zikrê Xwedê kir şeytan baz dide. Yek ji wan e Ino razîbûna Xwedê tê de heye. Wextê ku tu zikrê Xwedê dikî, Xwedê ji te razî dibe. Ya siye ino hemê te hebe ew hem xem li cem te hebe, kulê te hebin bi zikrê Xwedê Teala di hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam dibê la hewle we la quwete illa billah el aliyyil azîm dibê sed faîdê wê heye. Yek ji fewaidê wê ne enha tuzîlul hem la hewle we la quwete illa billah el aliyyil azîm. Yanî însan wextê ku ji ehlê ehlê baweriyê bê û ehlê zikir bê yanî wekit bê dilî nazik e. Yanî berê. Berê wextê ku di do pevçû bane weke dibê digiha neqebîna we de eşşeytan erracîm. Dibê yek ketiba neqebîna we de bes gotibane ya cemae sallu ennebî salawatekî ser pêxember. Te dît yanî her du destê xwe berdan û sist bûn û dilê we weke dibê Îbadurrahman in. Îbadurrahman ellezîne yemşûne alel ardî ve îzâ xatabahum cahilûn qalû selam. Fe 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 weke dibê ev na ji feyda zikr e yanî. Yek ji wana jî ino zikr weke dibê surûr û weke dibê kêfxweşiyê dike dil de. Tme'nîne. Tme'nîne yanî weke ayeta Quranê ela bî zikrillahî tetme'innul qulûb. Yanî ev jî mamosta ev jî weke dibê niha niha ku em bêjin muqarena niseb el-intihar beyn el-şerq wel-xerb muqarene nîne. Ev sebeb çi ye? Yanî sebeb yanî hinek heger bêjin wela mesele madiyat exî madiyatê li cem wana yanî ê me li cem me em pê na yanî ne xewn e ji me re. Dibê yekî ecnebî gote yekî misilman ereb gotiye te got me got me umniyatê te çi ne? Got wela umniyatê min ez bizewcim û xanîkî min hebê û seyareke me hebê û yanî tiştin wilo wezîfeke me hebê. Ê ê ecnebî gotiye de got ez behsa umniyata dikim got ev na wacîbat in yanî ev na Hiqûqê ev hiqûqê te ne yanî ev na divê ji ser pêkhatî bin bê bê tiştek yanî ev gotin ji var nabê yanî ez tumuhê te umniyatê te çi ne yanî fe tişte li cem wan e yanî belkî însanê vir xewn xewna de jî nabîne yanî weke ême çûne wê de penaber lacin yanî em dibînin carna wilo sureta de Yanî wilo weke dibê di refahiyetê de ne û xwarina herî xweş û esasê xaniyê wan e min efdel ma yekûn. Li vir ku me bane sed salî dî jî belkî ew ew xweşî nedîtibane. Bes maa zalik jî tu dibînê nisbê întîharê di xerb de tişkî fezî in yanî muxîf in. Îktîab jî seyda heta nexweşîn jî. Taban nexweşî jî taban nexweşî heta me got yanî îyadat el mewt hene. Yanî diçin bi lingê xwe diçin dibê ka derzîkê jehrê li me din em dixwazin xwe ji heyata xwe xilas bikin. Ev hemû sebeb çi ye? Ji ber ku li cem wan ferag ruhî heye. Temamen. Xwedê dibê ela bi zikrillahî tetmainnul qulûb. Yanî ana li însanê misilman çi qasî zehmetî bi ser de tê mustehîl e bi întîharê bifikire. Xetê saxit di qewawî Xwedê de heye. Tiştek heye ew Yanî xwe pê girtî ya'tasim. Yanî weke dibê bahweriya wî bi Xwedê û tirsa wî ji Xwedê zane ku ev heta tengayiyê de bê jî xêr e jê re. Temamen. Eceben li emril mu'min inne emrehu kullehu lehu xeyr in asabethu sarra şekera. Meyzene şeker ji deriyê zikrê de ye. Mane tu ji zakirî ne ye. Şukura Xwedê dikê. Belê. Ve in asabethu darra sabara fekane lehu xeyr ve leyse zalike illa lilmu'min. Feşber wilo ana nisbê întîharê li wir tişkî ye weke dibê muxîf in yanî û muqarene nabê bi tiştê vir. Çima feyde ino însanê misilman ew weke dibê şerq el ewsetî yanî weke dibê eqîdek heye yanî çi qasî weke dibê texsîra wî hebe îla axirî welakin her dimînê wilo weke dibê bizrik îmanî yanî ya diduwa weke dibê heta nûrhek û docihî wî nade heye yanî însanê zakir bê ala tûl sîmahum fî wucûhîm min etherî sucûd Xwedê gotiye yanî weke dibê ji wana jî nû rizqî fere dibê însanê zakir bê ji fewaidê wê ne ino dihêlê ku te bibê ehlê hijêkirina Xwedê Teala. Ino Xwedê hij te bikê. Û ji fewaidê wê ne dihêlê ku tu bibê ji wa kesê ku Xwedê Teala jî te zikir dikê. Fezkurûnî ezkurkum. Ve men zekerenî fî nefsîhî zekertuhu fî nefsî. Ve men zekerenî ve men zekerenî fî mele'in zekertuhu fî mele'in xeyrin minh ew mele'ê xeyrin minh çi ye? Mele'ê melaîka ye. Xwedê Teala heger însan abid bê û zakir bê dibêje dibê Xwedê Teala dibê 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 navî na di nav melaîketa de dibêje dibê innî uşhîdukum ennenî uhibbu fulanen fe ehibbuh. Yanî tu dibê ehlê hijêkirina Xwedê Teala. Tu dibêj ehlê yanî ku Xwedê Teala te zikir bike nefsa xwe de Allah. Yanî ana yek bêje wela yek ji te re bêje mamosta wela Reîsê dewletê behsa te dikir, navê te digot. Tê mana tu ez tişkî muhim bûm heta. Fema baluke eno Rabbil Alemîn behsa te bike, eno ew zikirê te bike. Yanî navê te bênê. Dibê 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 ma celese qewmun fî beytin min buyutillahi yezkurunehu we yetedarusune kitabe illa غشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة والرحمة وإلى آخره أو كما قال عليه الصلاة والسلام. یەک ji wana eno dil sax dibe yanî dil dil dimrê dil weke dibe esbabê ku dil weke dibe diçirmisê meselen kesretu dihik tumitul qelb pêxember gotiye aleyhi selam ew kenê wilo zêde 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 weke dibe dil dikujê fe fe bi zikrê Xwedê Teala dil sax dibe dil geş dibe yanî. Yek ji wana jî eno menfeetê li xwediyê xwe dike di wextê tengayiyê de. Weke Xwedê yanî divê ezkurûnî fi rexa ezkurkum fi şidde. Yek ji wana jî eno sebeb e ku ew kes bikeve di bin siha erşê Xwedê de roja ku sih ji siha erşê yî pê ve nîne. Seb'atun yuzilluhumullahu fi zilli yewme la zilla illa zilluh. Ji yek ji wana Qal ve reculun zekerallahe xaliyen fefadet eyneh. Yanî halê xwe ye. Te dît zikra Xwedê kir hêstirî hatin xwarê ji tirsê Xwedê Teala şewqen îlallah azze we cel. Te dît ev ev kes ji wa kesê ku Xwedê Teala we dikê di bin seha erşê xwe de roja ku sih ji seha erşê yî pê ve nîne. Di ji wana jî dibêje dibê heger dil hişk dibê dibê wê qesaweta dil dirakê. Ji ber ku Xwedê dibê kella ber rane ala qulûbihim. Dil hişk dibê, zingar digirê. Wextê ku dûrî Xwedê dikevê, zingar digirê, dikevê xefletê de. Fe wextê ku zikirê Xwedê dikê, ew zikrê Xwedê dilî paqij dikê, dilê wî tahir dikê, dilê wî ne zelal dikê. Hey dike rê. Ebeden yanî. Fe ji ber wilo carna Tê bibîne hinek meselen çi qasî di xweşiyê de ne tê bibîne aciz in, ne mebsût in îla axirîhî yanî. Fe wextê ku bi zikrê Xwedê re bê ew weke dibê acizî, tengayî nakeve dilê wî nade. Belê rast. Talîkê em ê bi vê çîroka Qeys me digotin Mecnûn Leyla. Belê. Yanî ev ne Weke tu bê ji abide re beriya ji gunehkara re bê. Weke îro em misilman em rojî ne weke dibê ê mêşker dibêje dibê dibê carkê Mecnûn Leyla digo navî Qeyse bi xwe. Hingî yanî çîka wî ser Leyla bû. A wilfa wî ne dibêje dibê navî kirin Mecnûn Leyla. Dibê mewqifek ji ê wî ne. Dibê carkê di ber Qewmekî re çûye li mêş dikin. Dibê rabû çû belkî esa we leelle çavî bi Leyla bikevê. Elmuhim çûye Leyla nedîtiye vegerahaye di riya xwe re vegerahaye. Dibê rabû ew ê li mêş dikirin. Dibê rabû gotinê de got me got te dît em li mêş dikin û em çima tu nehatî neketî nav me de. Got qey wextê ez di vir ve çûm hûn li vir bûn? Got a. Got we li mêş dikir? Got a. Got ma we ez dîtim? Got erê. Got wellahî min hûn nedîtin. Dibê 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 rabû wî gote we min Qeys dibê Mecnûn Leyla dibê gotiye we wellahî ku we hiş Xwedê kirbane weke bi qayî ku ez hiş Leyla dikim wellahî we jî ez nedîtim. Ebeden. Yani meyzene. Yani ino insan wextê ku hiş tişkî bikê ev talîkê weke dibê me xwest. Yani wextê ku yek hiş Xwedê bikê weke dibê Yegîbû fî melekûtillah ezze we cel. Di rehma Xwedê de û di weke bê bi eşqa Xwedê dihelihê yanî. Dikeve weke dibê medresa eşqil îlahî yanî. Fe fe gote we ku heger bi qayî ku ez mê hij Leyla dikim ku we hij Xwedê kiribane we jî ez nedîtim. Çawa hûn li mêj dikin we ez dîtim. Ê wî dûr ve çû hingî balayî ser Leyla ye ew na nedîtibûn. Fe Xwedê Teala me bike ji wa kesê zakir û ji wa kesê ku Yanî Xwedê ala tûl bîra we bê înşaAllah di rojiyê de û dervî rojiyê û ti carî Xwedê ji bîra me neçe. Seyda hema berî ku min dawî bikin ana welatiyek got bipirsê dibêje em li ku îca nikarin zikrê Xwedê bikin heger bi kurtasî tiştin hebin wê ji me re jî bêjin meselen cihekî ku mirov nikare yanî zikra Xwedê bike biborin yanî carina te dî heger di civakê dibêjin wela du li li wek dibêjin Belê cihê belê cihê xelayê cihê taban cihê cihê ku necaset bê yanî çê nabe yanî zikrê Xwedê Teala. Yanî meselen di hemamê de ew di tuwaletê de îla axirîhî beyt el-xela çê nabê. Ema wekî dî li ku dirê bê çê dibê. Heta welew mucnib bê jî yanî çê dibê zikrê Xwedê Teala bikê. Heta pîreka haid bê, pîreka dewra şehrî de bê. Ne mana wê heftêkê mêş nakê, rojî nagirê, wê Xwedê jî ji bîr bikê, ew zikrê Xwedê nakê. Ne, wê zikrê Xwedê bikê. Heta ku ayetên Quranê hebin bi mana zikir bere bêjê yanî. Meselen siwar bû Subhanellezî sexxere lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrînîn bi niyeti dua ne bi niyeta qiraatil Quran. Dua dike ji xwe re Rabbî ixfir lî ve lî walideyye Rabbî irhamhuma kema rabbeyanî saxîra welew mucnibe welew haide jî yanî yecûz di heqê wê de caiz e çê dibe yanî. Ema devera necasetê wekî dî tu li ku dê bê wellahî tu di nav qerbalixê de bê tu li siwar dibê tu li seyara xwe siwar dibê ew tu bi serfîsekî siwar dibê dikarê heta tu bigihê cihê xwe bigihê cihê şixulê xwe ew tu bi vegerê mala xwe yanî tu sed carî îstixfara xwe bênî tu sed carî bê subhanallah welhemdulillah pêxember dibêje bê xîrasul cenne subhanallah elhemdulillah la ilahe illallah wallahu ekber yanî yekî bixwazê Ana her yek ji me dixwaze baxçekê wî ew weke dibe mezreek wî li dinyayê hebe ne? Ji xwe re herê tê de û weke dibe kêfa xwe bike û û rehetiyê tê de bibîne. Fetkarê her roj mezar'a ji xwe re li axretê çeke, di cinetê de çeke. Her her roj bêje sed carî Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu ekber te baxçekê xwe di cinetê de çêkir. Xîrasul cenna ye ev ne? Ev e, belê rast e. Spas Seyda destê we sax be rehmet dê bavê we bê û Xwedê Teala me zikrê Xwedê gafil nehêle înşeallah. Guhdarên delal spasiya Seyda dikin bi me re bin jî hetanî sibê jî ji xwe li eynî demê de 5 û 10 deqe ji xwe demjimêr 5 em dest pê dikin 5 û 10 deqe xelek jî dest pê dibe nêzî saetekê ev program digel duayekê li cem Seyda em ê bi dawî bikin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا ربي تبحق ذات صفات خوكي تبحرمة محمد المصطفى حبيبي خوكي توازب خجم دور بكي رحمة خلم بكي مج عذاب قبري وفتنة ساغبوني ومرني وج عذاب جهنم أيمن بكي لفي دنياي خوشكاتي وباشي بديما تحفظ مشر جن وإنس وشيطانا بكي Li ber mirinê eymana me qayîm bikî, di heşrê de me fêhîdkar nekî, li ber meyzênê me deyndar nekî, di ser pirê ve me derbas bikî, deriyê cinnetê li ber me vekî, deriyê cehnemê li ber me bigirî, di Cennetul Firdews de cîrantiya Muhammed Mustefa de sallallahu aleyh we sellem cihê me çê bikî, bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bikî, dilê me geş û şahî bikî, ji me û dê û bavê me, kuflet û ehl û dost û cîranê me û çixa kesê li me hes dikin, we sallallahu ala seyyidina Muhammed. النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Dunyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan.